Kombûneke di vî wextî de ewqas jinên xwedî ked, ewqas jinên xwedî xewn, xwedî xeyal di wextekî de ku Rojhilata Navîn dikele, di wextekî de ku dijminê gelên azadîxwaz û aştîxwaz dixwazin va gela biperçiqênin, lê bersivdayîna va jinên îro ku hatine cem hev, bersivdayîneke xurt e dibêjê ku heta ku jin bi hev re destek bin, dilek bin, fikirek bin, ev gelê qedîm yê ku li ser vê axê jiyan kirine wê tu carî tune nebin. Em jî ser navê Kongra Star spasiya Yekîtiya Jina dikin û em dibêjin hêvîdar im ev hevdîtinê me wê bibin sebebê yekîtiya netewî bi riya jina tekoşîna azadiya tevahiya gelê Kurd û gelê bindest wê bi ser keve em spasiya wan dikin. بە بەرینتربوونی خەباتی ڕێکخستنی ژنان لە نێو کۆمەڵگادا پێویستی بە خۆڕێکخستنەوە هەبوو لە سەرجەم بوارەکاندا بەو مەبەستەش کۆنگرەی ستار وەکو میکانیزمی ڕێکخستنی خۆی لە شێوەی 10 کۆمیتەی پەروەردە، ئابووری، کۆمەڵاتی، سیاسی، دیپلۆماسی، بەرگری، چاند و هونەر، ڕاگەیاندن، ئاشتی و تەبایی و کۆمیتەی شارەوانی و ئیکۆلۆژی ڕێکخستووە. Ji bona vê ew rêxistinkirina ciwana û rêxistinkirina jina me karîbûm hêzekî xwe kî YPJ bidin avakirin ku rolekî xwe yê esasî di hundirê şoreşê de lîst. Gelek şehîdên qehreman danîn ku em karin bibêjin şehîdê YPJ yekemîn heval Silava ji Helebê him jî ku jinên karibin di aliyê parastina xwe cewherî de rol bilîzin di vî alî de xebatekî me ber bêjin sereke ev bû. A dinê di aliyê perwerde wekî perwerda zimanê dayikê zimanê Kurdî him hijmarekî berfireh ji mamosteyê jin karîbûn cihê xwe di nav xebatê perwerdê bigirin him jî ji ber dayikê yekemîn zimanê zimanê xwe yê çandî zimanê xwe yê dayikê parast bû di hundirê malbatê de heta di sîstema perwerdê de jî dayik yan jî zarokên me şagirtên me zehmetî zêde nedikişandin lê hejmarekî berfireh ji aliyê mamosteyê me yê jin hebûn xebatê xwe yê rêxistinî xebatê xwe yê xweser dan avakirin em karin bêjin beşekî perwerdê ku xebatê xweser yê mamosteyê jin heye hetanî akademiyê wan ê xweser dane avakirin ev lingê xwe yê esasî bûn yek parastin yek jî perwerde yek jî rêxistinkirina jina ku em karibin hemî jina tevlî vê rêxistinê bikin tu kes yan jî tu jin dervî rêxistinê nemîne. Şiarê me yî kongrê me yî 50 jî ev bû gerek tu jin dervî rêxistinê nemîne hewldanê me her ji bona ku em pêkanîna wê armancê pê bikin. Şaxa xebatekî berfireh di nav jina de hat meşandin. Ew xebat em bêjin me karîbûn xwe bigihînin hemî jina. Him bi saya avakirina şoreşê, destpêkirina şoreşê em karîbûn derbasî hemî gunda bibin. Derbasî hemî bajara bibin, derbasî hemî taxa bibin. Heta jinê Ereb, jinê Kurd, jinên Êzîdî, jinên Xiristiyan xwe li dora Kongra Star kom kirin. Wekî sîwanekî ji xwe re dîtin. Heta bû bingehekî em karin bibêjin ji bo avakirina rêvebiriya xweser, ji bona avakirina sîstemekî wekî Di hundirê partiya de êdî hêdî hêdî partiyên siyasî jî jin girtin nav xwe. کۆنگرەی ستار و سیستمی خۆڕێکخستنکردنی جیاوازە لەگەڵ سەرجەم ڕێکخراوە و دەزگاکانی ژنان لە جیهاندا، واتە کۆنگرەی ستار هاوشێوەی واتای ناوەکەی ڕێکارێکی تایبەتی گرتووەتەبەر تاکو سەرجەم ژنان بەبێ هیچ جیاوازیەکی نەتەوەیی، چینایەتی و تەمەنیەوە بگرێتە ناوخۆ و لەژێر چەتری خۆیدا کۆیان بکاتەوە. Tiştekî gelekî balkêş e yanî dema ku tu sazî rêxistinê jin ziyaret dikê yan ew bi xwe jî tên. Kesên ku vê xebatê dikin her û her yanî mistewaka wa heye heger di aliyê hemû nêzîkî aliyê rêveberiya bin di dewleta de yan jî hineka dewlemend bin yan jî hineka ku mamosteyê zanîngeha bin. Yanî ev kesimê wilo kar û xebatê jin dikin di cîhanê de lê tiştekî balkêş e li Rojavayê Kurdistanê ku her kes di nava rêxistinê de ye ew bi xwe zengînbûnekê didê ew bi xwe jî dikarê vê peşketinê bidê avakirin. Ez dibêjim belkî ku yanî kesimekî taybet ji jinan di nava Kongra Star de bane belkî nikarîbû vê vebûnê çêbikê û xwe bigihênê hemû jina. Yanî di navê de jinên ku bi temen hene, jinên ciwan hene, jinên ku xwendevan hene, jinên ku dayîk in di nava malê de ne, ew hemû hevdû timam dikin. Baweriya we heye ku bi wê timamkirina wan, bi wê yekîtiya wan dikarin vê rêxistinê hem ava bikin, hem xurttir bikin, hem ferehtir bikin û bibine pêşeng çi ji jinên Bakur Rojhilatê Sûrî re bê çi ji tevahiya cîhanê re bê. Bi taybet jî ji xwe yê herî zêde rola xwe di nava di avakirina Kongra Star re de dileyîzê kesên temen temenê xwe ciwan in yanî hem di aliyê meslekî de hin kûratiyê dixwazin çê bikin hem di aliyê yanî hêza wa ya kar û xebatê hêza ya ya heta di aliyê xeyalê wa de xwe bigihênin hemû cîhanê û kongra sar bidin tarîfkirin hemû sazî rêxistinên jin re ez dibêjim belkî Ev ciwan bi xwe dikarîbûn vêna bikin û di riya ji xwe komîteyên înformasyonê de ew kar û xebat hate kirin. لە کاتێکدا کۆمەڵگا بە ڕووی ژناندا تا ئاستێکی بەرچاو داخراو بوو و بیری پیاوسالاری ڕێگری دەکرد لە ڕەنگدانەوەی ژنان لە سەرجەم بوارەکاندا هەر بۆیە بۆ خۆگەیاندن بە هەموو ژنان و قانعکردنیان بۆ ئەوەی چیدی کت و بەندەکان بشکێن و لە ماڵ بێنە دەرەوە و بکەونە ناو کار و چالاکیەکان بە مەبەستەش کۆنگرەی ستار لە ڕێگەی کۆمیتەی پەروەردەی خۆیەوە دەستی بە پەروەردەکردنی ژنان کرد. Ev komîte jî di sala 2016 yekê meha yekê de hat avakirin ji bo ku karibin xwe bikînin tevahî jina, ji bo ku em karibin jin perwerde bikin, ji bo ku em karibin rastiya jin hîn bêhtir bi dîroka wê bidin xuyanîkirin, ji bo ku em karibin cewherên jin yê xwezayî em bêjin yan jî em di alî îdeolojî de, di alî em bêjin naskirina zanistê de em karibin hîn bêhtir pêş bixin ev komîte hat avakirin. Ya din jî ji ber ku rastî jî sîstema desthilatdar em şêr dibêjin sîstema baviksalarî ev demeke dirêj jî sîstema xwe li ser jin dayî meşandin. Ji bo ku em karibin vê sîstemê ev desthilatdariya ku tê meşandin him di alî tundiya li ser jin bi, zewcandina temen biçûk bi, em bêjin qetilkirinên jin rojane ku tên çêkirin, Yan jî ku her tim bi çavekî biçûk, bi çavekî ne ne zanebûnê her tim lê dinerên an jî têgînên ne layiqî jin her tim şêre didin xuyanîkirin ji bo ku em karibin van van desthilatdariya an jî van têgîna em karibin bişkînin ev komîte dixwaze sererastkirinekê di alî van bide avakirin. Ji bona wê jî ev jî incex bi riya perwerdekirinên jina bi. Ji ber ku em car din vedigerin em dibêjin ne tenê di alî perwerdekirina civak de em ê jin rizgar bikin. Li kêleka wê em ê mafê wê yê aborî misoger bikin. Li kêleka wê di qada edaletê de jî em ê karibin di qanûnî de jî mafê wê bidin xuyanîkirin ji bo ku her jinek zanibe êdî desthilatdariya ku li ser tê meşandin, tundiya ku li ser tê meşandin, mafxwarina wê ê ku di nava civakê de, di nava malbatê de, di nava jiyanê de ku li ser tê meşandin ji bo ku her jinek bibîne êdî deriyekî çareserkirinê heye, ev derî jî ê ku de ye? Ê mala jin e. Mala jin jî ji bo ku hîn bêhtir karibe di alî qanûnî de, ji ber ku di qanûnên heyî de ê ku dewleta ku me tê jiyan dikir rastî belkî wek nivîs hebû lê wek li erdilwaqe yan jî pêkanîna wê di jiyana me de tiştek tune bû. Her tim maf ji kêr dihate dayîn? Ji bav re bû an jî ji bira re bû. Lewra jî tu jinê nikarî bigota destdirêjî li ser min tê meşandin, tu jinê nikarî bigota tundî li ser min tê meşandin, tu jinê nikarî bigota ez di binya temenê 18 salî de ez naxwazim bizewicim û û çê bibaya yan jî em bêjin zewaca em bêjin dujinî, pirjinî, sêjinî çê bibaya û dewlet rê li ber girtiba. Ev her tiştanê ê ku di jinê de em bêjin li ser jin tê meşandin. Her tim kê destek dida? Dewlet destek dida û ti maf ji jin re tune bû. Lewra jî em bêjin her tim jiyana jin bi tekoşîneke bêhempa dida meşandin. Li kêleka wê ji bo ku em vê pirsgirêkên civakî çareser bikin, ji ber em dibêjin ji bo ku em malbatek azad ava bikin, ji bo ku em civakek azad ava bikin, divê ku destpêkê em çi bikin? Em ferdên azad ava bikin. Ji bo ku tu ferdên azad jî ava bike, dibe ku îradeya azad derkeve. Îradeya azad jî derkeve wextê ku mafê wê, mafê wê di civakê de bê parastin. Wextê ku bê perwerdekirin, wextê aboriya wê bê pêşxistin, êdî wê çaxê em dikarin bêjin wê şexsên îradeyan azad jî di civakê de derkeve pêş. کۆمیتەی پەروەردەی کۆنگرەی ستار بۆ ئەوەی خۆی بگەیەنێتە سەرجەم ژنان لە بەردەمیدا گەلێک کۆسپ و تەگەرە لە کۆمەڵگادا ڕووبەڕوویان دەبووەوە کە بە خێراییکی زۆر بەرچاو بە ڕێگەی کردنەوەی ئەکادەمیاکانی تایبەت بە ژنان و خولەکانی پەروەردە توانی ئەو کۆسپانە بەلاوە بنێت. بەلکی ئەف یەک هینەکی زەحمەت بوو ژی ڕاستی زەحمەتیەک و هەبوون ژی ژ بەر کو ژن نکاری بوو ژ مالێ دەرکەتبایە هەرتم شێر گوتی گەرەک ت مالێ دەبێ گەرەک ت دەرنەکەوێ ژ بۆنا ڤێ ژی وەک دەستپێک حەتا کو چەند ژن هژمارێک دهات کۆم دبوون ئەف زەحمەتیەک هەبوو هێدی هێدی یان ژی ئەم بێژن ناوێ پەروەردەکردنێ وەختە مە بەحسا پەروەردەکردنێ دکرد بەلکی گران سەر دهات یان ژی مێرد بوو ئاستەنگ هەردەم کو نەدهشت ژن بێ پەروەردەکردنێ ژ بۆنا وێ ژی ئێدی bi hatina perwerdê an jî em bêjin bi rêbaznê cuda ku komîteyê xwest xwe bikîne tevahî jina belkî ev yek hate guhertin. Yek jê em bêjin ne tenê jinê ku di nava saziyan de, di nava desteyan de yan jî em bêjin di meclisa de tenê ew tên perwerdekirin. Rastî jî ji ber ku destpêk kesên ê ku kar dikirin derbasî akademiya dibûn. Di akademiya de em bêjin heyveke, di heyv bi, sê heyv bi heta şeş heyva jî ev perwerde dihate meşandin. Kesê ê em bêjin xebatê di nava xebatê de ne. Lê kesên din em bêjin ê ku di nava civakê diman bê perwerde diman. Lewra belkî hîn bêhtir me jî xwest em hîn bêhtir bi sosyolojiya civakê re piçekî mijûl bibin. Ev yek jî di paraznamê de Rêber Apo xweş dayî xuyanîkirin. Çawa em karibin xwe bikînin civakê, çawa hîn bêhtir em sosyolojiya civak nas bikin, em fêm bikin. Ji bo ku em karibin ew bîngehê ê ku dayî avakirin hîn saxlem be ku em karibin tebeqeyan li ser ava bikin yan jî em bêjin sîstema xwe li gorî wê bidin meşandin. Ji bona vê jî Komîteya Perwerdeya Kongra Star beşekî xwe yê taybet ê ku ava kir beşê komîn û meclis. Perwerdekirina komîn û meclis ev beş jî ji bo ku karibe xwe bikîne tevahî jina. Di her taxekê de komîn heye. Ev komînên ku heyî jî em bibêjin di heftiyê carekê de ew jinên ê di taxê de her kes em bêjin roja çarşemê li taxa Şehîd Cûdî ye. Her kes saet çarê êvarê li wê taxê kom dibe û êdî komîteya perwerdê dire dersa xwe li wê komînê dide meşandin. Him nîqaş dikin, him em bêjin li ser mijarinî gelekî cuda hin dîrokî nin, em bêjin him di rojnî taybet in, him em bêjin hinek civakî ye, him alî siyasî de. Bi vî rengî ku em karibin ew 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 nixba ku em dixwazin him di alî civakî de, siyasî de, tenduristî de em karibin bi vî rengî perwerdeyekê bidin meşandin ta ku em hêdî hêdî civakê perwerde bikin. Ev be jî Komîta Perwerda Kongra Star da avakirin. Li kêleka wê dinê jî ji ber ku di sala 2018 de sîstema nih ya ku bi kongrê heftemîn ê Kongra Starî guldar xist, êdî coxrafiya a li pêşiya me berfirehtir bû. Em bêjin bajarinî din li ser sîstemê hatin zêdekirin. Ji bo ku em karibin cardin xwe bikin ne tenê jina Kurd perwerde bikin, ji bo ku em karibin Jinên pêkhatiyên Ereb, Xiristiyan, çi pêkhatiyên ê ku li vê deverê jiyan dikin, em karibin wan jî perwerde bikin. Ji ber ku di netîceyê de em bi hev re nin, em di welatekî de nin, dibe ku em tevahî perwerde bikin. Ev yek jî belkî em bêjin sîstema belde navçeyan hat avakirin û bajaroka. Di vê sîstemê de jî em bibêjin Komîteya Perwerdê jî di nav wê sîstemê de hebû. Yanî berpirsek û du cîgerê wê û çar komîte di di beldeyê de hatin avakirin. Yek ji wan komîteyan jî Komîteya Perwerde Kongra Star bû. Ev komîte ji ber ku xetê gunda henin, ji ber ku belkî gelek cara em jî dereng diman, me nikarîbû xwe bikiyanda tevahî gundan. Lê ev komîteyên ku di vê beldeyê de hatiye avakirin, Karibe xwe bikîne tevahî jinên ê ku di gunda de bi hev re bi rengekî rêxistinî. Dî ew kesane ê ku hatin hilbijartin di di întîxabata de em bêjin di konferansa de ew kes jî me wek gavek siyemîn me her kes perwerde kir ew endamên ku ne Ji bo ku ew jî karibin dakevin gundan, civînên gunda an jî perwerdekirinê jin di gunda de bidin meşandin. Ev jî beşek şê ye ji bo ku xwe bikînin tevahî jina. Beşê din jî beşên ku em dewreyên vekirî. Yanî rastî jî belkî gelek caran zehmetî hebûn ku jin nikarîbûn derbasî perwerde akademiya bibin yan jî em bêjin ji bajarekî herin bajarekî perwerdê bibînin. Ev yek belkî zehmetî dihate dîtin. Ji bo ku em jî vê rewşê ber çav vir derbas kin û em wê mehrûmî wê perwerdekirinê nehêlin, êdî dewrên vekirî dest pê kirin. Di her bajarekî de em bêjin heftiyê carekê yan jî heft roja ser hevdu heftiyekê an jî deh roja em perwerdeyek vekirî li bajarekî vedikin. Ji ber ku jin nikare siyasetê bike an ciwan nikarin siyasetê bikin. Ji ber ku wilo hatibû nasîn tenê siyaset zilam dike hema jin nikare siyasetê bike. Ji bona wê yekê jî Kongra Star ji nav her de qomîtiyê wê, qomîta cî jî beşê menî siyasî ye. Wek îro ew roj em dibînin li dewletê ji derve, li Rojavayê Kurdistanê, li seranserî Bakurê Sûriyê jî yanî qomîta jin a siyasî a Kongra Star rolek xwenî xurt dilîzê. Yanî em dibînin di hemî dera de ciyê xwe jî digirin. Wek jin, bi rastî ku di nava civakê de hatibû naskirin di bin navê adet û teqalî de jin nikare siyasetê bike, jin wê çawa derkeve meselen siyasetê bike yan eleqatê dîplomasî bike ya wê çawa bi zilamar bide û bistîne ya ew jî çawa wek zilamekî siyasetê bike, ew tişt di jinê de dabû şikenandin. Ji ber ku jin karê wê mal e, karê wê ne siyaset e, karê nikare di nav civakê bide û bistîne, yanî tim jin dabûn şikenandin. Lê belê me dî heya di beşê Kongra Star de jî jin rola xwe nî baş dilîze di milê siyasî de. Ji bona wê yekê komîteyên siyasî hatiye avakirin. Komîteya siyasî wextê ku em behsê dikinê gotina siyasî ya jî têgîna siyasî tê wateya rêvebirin. Yanî em çawa karibin xwe bi rêve bibin. Em çawa karibin berpirsiyartiyê. Ev yek jî destpêkê de li ku de tê avakirin? Di malbatê tê avakirin. Berpirsiyartî destpêkê li ku de tê avakirin? Di malbatê tê avakirin. Malbat Kî berpirsiyartiya wê dike? Dayik e. Mane tu siyaset berpirsiyartî girêdayî kê ye? Jinê ye. Kî destpêkê serkêşiya wê dike? Jin e. Kî malê birêve dibe? Jin e. Ne, yanî heqîqetek e. Mane tu em dibêjin têgîna wê yê rast ji cihê xwe derketiye. Bes çi hatiye kirin? Berovaç hatiye kirin. Mêr hertim dayî xuyanîkirin ku jin dûrî siyasetê be. Jin nikare siyasetê bike, siyaset jî çi ye? Ew têkiliyên ku di navbera dewleta de tên derxistin, di alî em bêjin nîzamê daxilî be, di alî çûn û hatina wan de, di alî kirîn û firotina a ku li ser rûyên erdê bi dewleta re çêdibin, kî dike? Mêr dike. Ji bona wê jî siyaset ji rengê xwe yê heqîqî derketiye, êdî bûye çi? Bûye tenê rengekî ku her tim nîqaşek tê kirin bi rengê çi? Bi çavê mêr, bi mejiyê mêr, bi zimanê mêr. Lê em jî vê wateyê rast nabînin û em dibêjin siyaset eynên Berpirsiyartî ye. Berpirsiyartî jî kesên ku di malbatê de berpirsiyar in kî ye? Dayik e. Komîtەی پەروەردە بابەتەکانی پەروەردەی تەنها بە ئایدۆلۆژی ئازادی ژن، سیاسەت، ئابووری و کۆمەڵاتیەوە سنووردار نامێنێت، بەڵکو بۆ پاکردنەوەی جەستەی ژن لە نەخۆشیش لە پەروەردەکانی خۆدا بایەخێکی زۆر بە تەندرۆستی جەستەیی ژن لە ناو کۆمەڵگادا ئەدات. Ser aliyê tibê xwezayî min xwest ew jinê ku tena çi derkeve. Ey ne tenê tenê zilam tenê xwe isbat bikin, dixwazin jin jî em jî xwe isbat bikin. Jin rehetiya xwe ji lê bêtir distîne, ji aliyê xwezayî û tibê xwezayî ji ehşaba de, ji aliyê fîzîkî de bêtir yanî rehetiya xwe distîne. Ji ber ku yanî em dixwazin hîn jî mejarê xwe fireh bikin, hîn jî em ji xwe Yanî pêşiya xwe em herin saziya, em biefin ser jinê derbasî malbata dibin, em derbasî dera dibin. Em dixwazin yanî kesên ku ev kar destê wan de hebe, karek sinetê destê wan de hebe ew jî xwe ispat bikin. Ji bona wê jî mijarê ê ku tê dihatin dayîn di taxan de yan jî di komîna de hinek mijarên ê tenduristî jî hebûn. Em bibêjin gelek caran me textor dibirin taxa û li ser nexweşiyên jin em bêjin li ser Tenduristiya jin mijarnî taybet ê ku bi jin girêdayî ji bo ku çawa karibe xwe biparêzê, çawa karibe xwedî li bedena xwe derkeve ev ders taybet li komîna dihate dayîn. Li kêleka wê de jî em bêjin hezkirinek çêdibû didîtin û çawa di alî tenduristî de em dixwazin parastina wan bikin em textora dibin. Li kêleka wê de jî em bêjin di alî îdeolojî de ji bo ku ew Nêrîna ku her tim jin nezan e an jî jin nikare biaxive an jî em bêjin jin û dîrokê dûrî hevdû ye. Hêdî hêdî didîtin her tişt ku di dîrokê de hatî destpêkirin bi jin hatî destpêkirin. Lewra jî ev jî yek ji wan dibû kêfxweşiyek yan jî em bêjin dibû hêviyek ku karibin ew jî gavna di jiyana xwe dibavêjin. Li kêleka wê de jî em bêjin beşên saziyan jî hebû taybet dersên ku li saziya tê dayîn. Heftiyê careke em bêjin saziyên ê ku di nav bajar de henin her nahiyek bajarek em bêjin gelek sazî tê de hatine avakirin şaredariyê, malên gelên, malên jinin, em bêjin asayîşin, çand û huneri, ragihandinin, radyonin. Ev di bajar de ji bo ku hîn bêhtir ne tenê em bêjin salê carekê ew kes çû heftiyekê an jî deh roja an jî heyvekê çûn perwerdeyek dîtin û hatin. Na. Li kêleka wê ji ber ku em dixwazin perwerdeyê bikin jiyanî, tiştek parçak ji jiyanê be ku her tim em pê re jiyan bikin, êdî ev beş ji bo hefteyê carekê li saziya tensîq bi saziyar dikirin û hefteyê carekê dadikevin saziya û perwerdeyê xwe li saziya didin meşandin. Ev jî hîn bêhtir ji bo ku pêşketinên kesên ê xebatkar, ji bo ku hîn bêhtir dûrî perwerdekirinê nerin, Ji bo ku mehrûm nemînin di nava karê xwe her tim ji ber ku kar e li kêleka wê de perwerdeyê xwe jî didin meşandin. Yek lew buwaraneyî bi dirêjayî mêjûyî 5000 saleyî deselatdarî piyaw li jin de perdepoş kirawe û hewl dirawe em dest rengî lê bidizin aborî bûwe. Jin ke her li seretayî dirostbûnî komone seretayîyekanawe karî raperandinî jiyan bi xawenkirinî ajal û gijûgiya û دابینکردنی پێداویستییەکانی خێزان و منداڵەکانی بووە، بە واتایەکی گشتگیرتر ئابووری ماڵی لە دەستدا بووە. بۆیە کۆمیتەی ئابووری کونگرەی ستار هەستاوە بە سەرلەنوێ ژیاندنەوەی ئەم تایبەتمەندییە لە ژناندا و ڕەنگدانەوەی ئابووری ژنان لە کۆمەڵگادا. یەنی ژن دەستپێکێ وێ زیراعەت ئافراند وێ کەشف کرد ژ بۆ وێ ژی me hewce dî wekî jin li karê xwe vegerê naskirina xwe Wekû jin di civakê de di mijarê aborî de gerek îdê dest bigirin em bigirin dest. Ji bo wê sala 2015 em bêjin hinek proje wek mînak. hatin tenzîmkirin yek jê projeyê zîraî bûn. Çawa jin di xebatê zîraî de destê xwe têxin nav axê de îdi li xwedî xwe û berhemê ji wê zîraetê qezenc bike çawa karibe par bike wekî edalet jî li wê dekê bê tenzîmkirin. Ji bo wê em karin bêjin astengiyê sîstema aboriya jinî ya Kongra Star û beşê wê hat rêxistinkirin di van sala de hem kêmasî hem astengiyê zehmet jî hatin xuyakirin. Ji xwe di Rojava de di taybet di vî şerê hatî meşandin hemû pirsgirêkên wekû jin gi astengiyê tên pêşiya wê de em karin bêjin pirsgirêkên aborî ne. Ji ber dema plansaziyê yan jî em bêjin tiştê dewleta bercewendiyê dewleta dema dixwazin şerekî bên meşandin yekemîn destê xwe davêj wekû jin ji ber jin malbatê birêxistin dike her civaka xwe jî birêxistin dike ji bo wê Bercewendiyê dewletan yan jî astengiyê di şertê meşandin yekemîn ser ser jin ji ber jin wekî dayik xwe berbisyar dibîne di malbata xwe de jin wekî berbisyar xwe di civaka xwe dibîne êdê gerekî aboriya wê jî li ser vî esasî karibe dengakê têxe ji ber mesela em bêjin jin hisê wê atifî bêtir daha kwîrtir ji yê zilam hem berbisyartiya wê Ji bo rêxistinkirina malbatê û civakê de ji bo wê dijmin mesela piranîn dixwazin wekû jin îdi ew tirsa wê çêbe ew rola xwe neleyîze dixwaze vî şerê han de bike. Yanî di Rojava de bi giştî projeyên wekû jin çawa karibe aboriya xwe pêş bixe û ji tinebûnê hebûnekê ava bike. Îdi ew mijara ya girangî çawa em karibin Tekoşîna vê ya bikin di hemberê civakê de û jin naskirina wê bi vî şerî re yanî jin di nav bera şer de û aboriyek vala çawa karibe îdi parastina xwe bike, parastina aboriyê bi xwe hinek proja pêş bixe. Komîteyê Aborî Kongreyê Star li nav komelga da bi rêgeyê afirandinî herewezî û aborî komînal hewl edat jinan li gorepanî aborî da çalak bikat û biyan kata akterî sereke lew buware da. Ji bo wê di di mijarnî sereke de wekî projeyê koperatîf em digirin dest. Ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî koperatîfê zîraetê 32 koperatîfê zîraetê hatin rêxistinkirin. Di mijarê tîcaretê çawa jin xwe bike hakim bibe tenê ne di girêdayî zihniyeta zilam bi û li gorî bercewendiyê dewleta ji ber em bêjin di şoreşekê de em ji her çar perçê Rojava dihatî dagirkirin û hem jî aboriya dewletê din di Rojava de dewlemendbûna xwe dibînin ji ber zîfatî li vê dekê di şer de tê xuyakirin ji bo wê jî bercewendiyê van dewleta û siyasetê wan çawa di Rojava de em sînor bikin. Wekî îktîfaek zatî em çawa bikin. Ji bo wê di asta tîcaretê de jî hinekî proje yekemîn wekû jin hatin rêxistinkirin. Li kêleka wê projeyê sînaî em dikarin bêjin ew projeyê sînaî bûn wek mînak jî di Rojava de. Hinek projeyê konsirwa em bêjin di asta navenda di navendê merkezî em bêjin li Hesekê û Dirbêsiyê hatin rêxistinkirin û jin çawa bi xwe van proje û van berhema çêke û belav bike. Ji bo wê îdi ev tekoşîna em dikin ji ber pêliviyê em dixwazin ji ber civaka ku bê rêxistinkirin û qebûl bike çawa em tenzîm bikin ew tekoşînek serbixwe ye. Di al û em bêjin sînaî de jî jin çawa li rastiya xwe vegere her tişt jin bi destê xwe dikir destpêka Em bêjin dinya hatibû naskirin yan jî berî ev zihniyeta a berî 5000 sal hatibû rûniştandin. Wê çaxê wekû jin çawa hakimiya xwe bide û her tiştê xwe bi destê xwe çêke. Ji bo wê dê îdî em dixwazin di vê mijara han de jî hinekî jin hakimiya xwe di rojava de bike. Di eynî wextê de û bi welatparêzîkê jî di aboriya xwe de. Ji ber ev şere şerekî yekemîn şerekî aborî ye. Dijmin her. Çavê xwe berdayî xêr û xêratê Rojava em bêjin ji al û erdê ji al û zîraetê de. Îdî gerek jin yekemîn berbisyartiya vî tiştî rake ji bo xatirê projeyê xwe karibe di nav civakê de rêxistin bike. Ser vî esasî projeyê hatin rêxistinkirin bi alîkariya em bêjin Kongra Star, bi alîkariya komîtê din, bi rêxistinkirina jin û perwerdekirina wê di vê civakê de em karin bêjin gelek hat avakirin. Rixmê tekoşîna di himber civakê û vî şerê han jî kirine. Ji bo wê projeyê wekî plansaziya Kongra Star em bêjin ya aboriya jin bi taybet çiqa proje jin karibe xwe têd hakim bike û pêş bixe û çiqeysî pêliviyê civakê pêk hebe. Êdi ev projane wekî derfet ji bo jina vebe jin deva di aboriya xwe de hinekî hakim be Îdi pirsgirêkê di jî tên çareserkirin. Ji ber piranîn mişkilê di nav jin de em bêjin yekemîn mişkilên aborî ne yan pirsgirêkên aborî ne. Ji bo wê ermancê me jî çiqesî jin xwe hakim bike di aborî de bibe xwedî bilyarekî aborî û însiyatîfa wê hebe malbatê û civakê bi rêxistin bike wê çax karibe jin daha Berbisyartiya wê yan jî xurtbûna wê yan jî zihniyeta wê di nav civakê de wê bê qebûlkirin û hakimiya xwe de jî di asta giştî rêxistina jin de wekî xwedîtinekî wekî em bêjin li xwe û civakê û jinê dora xwe jî karibe rêxistin bike. الطريق الواسع اللي انفتح امام المراه خلصها من من شغلات كثير كبيره كانت تعاني المراه منها مثلا قبل الثوره كانت المراه مثلا اقتصاد المراه مع انه هي المراه هي صاحبه الاقتصاد اذا جينا رجعنا على التكوين الاجتماعي للحياه الإنسانية المرأة كانت وسائل الإنتاج هي بإيدها هي اللي اخترعت الزراعة هي اكتشفت الزراعة عفوا هي كانت الصناعة بإيدها التجارة كانت بإيدها بالتبادل التجاري مثلا على شكل مقايضة وما إلى هنالك يعني ما بدنا ندخل بهاي التفاصيل يعني اليوم شفنا المرأة قبل الثورة ما عندها أي اقتصاد اقتصادها تابع للرجل إذا كان الرجل يقدر يصرف عليها ويعطيها مصروف مثلا ويمشي امورها الاقتصاديه كانت المراه تعيش برفاهيه اما يعني حتى الاقتصاد كانت تابعه للرجل بالاقتصاد اليوم بعد الثوره صار اقتصاد آه، خاص بالمراه يعني انفتحت آه، مؤسسات خاصه بالمراه لجان خاصه بالمراه آه، جمعيات يعني تقود المراه تفتح معامل خاصه بالمراه تعمل مشاريع خاصه بالمراه اليوم مثلا تشتغل بمؤسسات الإدارة الذاتية مثلا لها مردود مادي تقدر توقف على اجريها، اما قبل الثورة ما كان في كل هالشي يعني. Ji xwe di xebatê aboriya jin yekemîn wekî tecrûbak berî pênc sale hatin dayîn em bêjin biyût plastîkî ye. Yanî her tiştê em parastina wê ji germê û sermê dikin li vê dekê tên çandin. Em karin bêjin 22 xanî ne. Li ser vê esasî hinekî wekî tecrûbe muhandisînê jin hatin vê dekê çawa xwe zanebûna xwe di vê mijarê yan jî di vî beşî dibikin. Ji bo wê jî hem wekî tecrûbe hem wek astengî jî û zanebûna jin çawa xwe tê dizane bike hinekî yanî zehmetî jî hatin meşandin. Ema em giyan encamekî ku em karin bin jin çawa ji her wextê di salê pê de hinekî karibe ji xwe re wekî proje wekî berhemên van proje ne tenê meselen em bêjin havînî û yan buharî heya bi zivistanî jî li vê dekê tecrûbeyê jin çêbûne. Ser vî esasî ev proja me tenê parastina van şînkayî ji germê û sermê em tiştê hormonî em pêk nayînin ji bo em bêjin xwarina milet ew jî wekî berbisyartiya xwe em dibînin milê ekonomî de. Ser vî esasî ev projana dest pê dike. Nêzî sîh jinî tê kar dikin. Li kêleka wê jî em bêjin berhemên zivistanî ew jî li vê dekê tê meşandin. 150 dolim erd ew jî berhemê şînkaya zivistanî li vê dekê tê çandin. Li kêleka wê jî her tewrê em bêjin şînkayê û xudra li vê dekê tê çandin. Ji bo îktîfaekê em bêjin zatî hundirîn. Rehetîk çêbû ji bo milet. Ji ber em astengiya dikişînin heya tişt ji derve tên ew jî li gorî sîstema hatî çandin bê çawayî meselê hormon tê de yî meselê parastina milet ji nexweşî. Jin bêtir li vê dekê kar dikin. Yanî her tiştê xwe jiyanê bi hev re dikin ne tenê em bêjin wekî karmend li vê dekê nê. Em karin bêjin wekî sîstemek koperatîf li vê dekê tê meşandin. Xwarina wan, jiyana wan, her pirsgirêkê xwe bi hev re peer dikin, astengiyê tê meşandin li vê dekê çawa dikin, li kêleka karê xwe, hakimiya xwe û pisportiya xwe di vî mecalî de çawa kwêr bikin. Ser vê esasê ev proja heya ana wekî navendek merkezî jî zîraet li vê dekê di xebatê aboriya jin de tê meşandin. Li kêleka wê sewaldarî jî tên xwedîkirin. Yanî hem wekî malbat derfetê xwe ji bo vê dekê dibînin û hem ê wekû jin li kêleka derfeta jî zanebûna xwe li vê dekê wekî pisporî ne tenê em bêjin nazarî wekî meslekekî meşxwer dîtiye. Ev projaya jî berdewam dike. Yanî li gorî rewşa heyî çiqasî em hazirtiyê xwe bikin her tiştê me hebin em zanebûna me di vê ciyî de hebe em karibin cîkî dijî vê zanebûnê pêş bixin. Evaya êdî di plansaziyê me de çiqasî em karin vê projeyê berfireh bikin çiqasî xurt bikin û jin çiqasî tê hakimiya xwe bikin di zanebûnê de hem di kar û xebatê xwe de. دابینکردن و بەرەوپێشبردنی پرۆژەی ئابووری و پەروەردەیی بۆ ژنان و منداڵان یەک لە کارە سەرەکیەکانی وەقفی ژنی ئازادە کە ئەم ڕێکخراوەیە لەژێر چەتری کونگرەی ستاردایە و لە ئاستی کۆمەڵایەتی، پیشەیی و دەروونی بە پرۆژەکانی خۆی هەوڵ بۆ گەشەدان بە پێگەی ژنان ئەدات لە ناو کۆمەڵگادا. وەک وەقفا ژنا ئازاد ئا سووری 2014 هات دامەزراندن سازیکی جڤاکا سڤیلە بن سلۆگانا ژنا ئازاد بنگەها جڤاکەکی ئازادە شخوا ئارمانج و هەدەفا وەقفێ تەوعیا ژن بلندکردنا ئاستێ وێنی فکریە پرۆژەیە پێش دخینە ji bo jin û zaroka pirsgirêkê jina civakê de lê binere wek teslît dew em jêr dibêjin serfa pirsgirêka û çareserkirina va pirsgirêka Jixwe tensîqa me bi saziyên ê hundirîn hene, ê ji derve hene. Tiştê ku dişar diçê dibe diqewime, piştî wê mutezerrirê ewil jixwe jin û zarok in. Ji ber wilo hedefa me me girt dest jin û zarok in. Kar û xebatê weqfê proje ne jixwe bin komîta kar dikin ev proje ne. Komîta me nî tenduristî heyî, komîta aborî ye, komîta perwerdeyê, komîta elaqata ye, komîta erşîf û rakandin. Rastî wek Weqfa Jinê me xwe girêdayî bajarê Qamişlo tenê nekir, ew kantona Cezîrê nekir, em derbasî heme herêma bûn. Yek jî ana piştî şerê Kobanê û giraniya go şer derbas bû û û zirarê gogiyan milet bi taybet jin û zarok. Li wê de jî me lêkolîn çêkir me dî hewceta wa jina heye em ji wan re tiştekî bikin. Lê berî wêna zarokên bê kes mabûn. Zarokên sêwî hebûn, bê dê û bê bav mabûn. Ji bo na wî tiştê me xwest em akademî vekin. Akademiya Keska Sora Alan li Kobanê em wê akademiyê bikin bingeha wa zaroka. Zarokê bê dê û bê bav mane. Em li wê dekê ji war bikin cê mayîna wa, cê perwerdê, perwerdê dibistanê wan û hem jî em li kêleka wa dayikna ji war deynin. Wek bêjin kêmasiya ku bê dayik jiyan kirine em hinkî dagirin yanî. Ji dervî wêna perwerdê jina fikrî tên dayîn. Li navendê weqfê tên dayîn, li hemû merakizê menî li bajara tên dayîn û li Kobanê bi xwe jî tê dayîn. Li wê dekê jin xwe nas dike, jin kari ser nigê xwe bise çawa xwe nas bike, çawa xwe biparêze, çawa kari ser nigê xwe bisekine di jiyanê de. Û li kêleka wê jî hemû perwerdeyê meslekî ku karibe jin aborî ya xwe jî xurt bike û karibe jiyanê di birêve bibe. Projeyên weqfê girêdayî komîta aboriyê lê hinek proje mubaşer girêdayî vê komîtê ne. Hedefa me nî yekemîn jin ji aliyê. Perwerdeyê mihenî em perwerde bikin, meslekî em jê re dibêjin. Xwe perwerdeyê wê nî xeyatiyê hene, perwerdeyê me nî kuafêrtî hene, ji xwe kampa di helaqtiyê hene. Meşaxilê me nî dirûtinê hene, pênc meşxelê me ne, li Qamişlo heye, li Dêrikê heye, Girkêlegê, li kampa Roj, kampa Newroz berê, ana li kampa Hol heye, li Hesekê heye û berê li Serêkanî hebû. Di hindira va di hindirê va meşxela de em jin çawa perwerde dikin ser mihna dirûtinê ji be jin bikaribe xwe birêve bi mala xwe birêve belkî civaka xwe jî birêve bi ji aliyê îktîfaekî zatî ji aliyê madî em bêjin çiqa jin istiqlaliya wî fikrî hebe çiqas jin azad bibe lê divê ji aliyê madî bi jî hinkî istiqlaliya wî hebe bikaribe xwe birêve bi bikare xwe bide meşandin. Hedîqe hene, bexçe jê re dibêjin, ew jî ji girêdayî beşê aborî ye. Yek li Qamişloyê, yek li serê Kaniyê bû berê, yek li kampa Roj heye. Sala me nî Riyada heye, ê sporê li Qamişloyê ew jî girêdayî beşê aborî ye. Ji xwe jin di dewama dikin, wek dibê ê sibeha û êvariyê jinekî wek dibê perwerde aliyê sporê dîtî bikaribe va jina perwerde bike, bikaribe Jin ji aliyê herekatê riyada bikaribe wa perwerde bike. Semînerên ji bo giringiya sporê dide jina. Ji aliyê him wek dibê tensîq navbera xwarinê û navbera riyada ji ba jina re. وەقفی ژنی ئازاد لە کار و پڕۆژەکانی خۆیدا قۆناغ و دژواری زۆریان تێپەراندووە بۆ ئەوەی بتوانن ببنە جێگەی متمانە و باوەڕی ژنان لە ناو کۆمەڵگادا. Zehmetî hebû heta me xwe da naskirin. Em kî ne, em çi dixwazin ji wa jina, em çi karin bidin wa jina. Jina jî destpêkê rastî zehmetiya ku me dî xwe nedispartin me wek sazîkî jin. Tirsek wa ji me hebû. Lê em xebitîn ser xebatê xwe di sal û nîvekê me xwe isbat kir. Ew jina bawerî dan me û derbasî saziyê me bûn. Bi xwe xwestekê we hebûn. Projê hatin meşandin ser asta perwerdê bi, ser hemî lîcanê weqfê tenduristî bi, meşarî bin li gorî xwestekê wa jinan. Yanî ji civakê ne qutkirî bûn, li gorî xwestekê wa bûn. Lê zehmetiyê hîn jî em dibînin. Yanî çiqas çiqasî em dibêjin em jin pêşketî û xwe nas kiriye lê hîn hewceta wê hebe hîn bêtir Karibe bi ser nigê xwe bisekine û bibe bersiv jî ji hemê êş û derdê ku dibîne. Dervî Rojavayê Kurdistanê me wek kar û xebatê xwe berfire kir, aliyê herêmê hatin rizgarkirin, aliyê mukewinê ereb em bêjin. Di wir de me perwerda ki aliyê tenduristî me da destpêkê 45 roj aliyê perwerdakê ê fikrî hebû li Tebqayê. Pir me zehmetî kişand, jinên pir girtî bûn, bi rastî ji aliyê fikrê DAIŞ'ê pir ser wa wek dibê mejiyê wa de bû. Me zehmetî kişand 45 roja heta jin hinkî me karîbû wa jina perwerde bikin, hinkî wa jina di aliyê fikrê da yanî fikrekî DAIŞ xistibû serê wa jina di û jin çêna bi ji malê derkevin jin ji muherematan e. Gelekî me astengî kişandi heta jin ji wê fikrî derketin. Lê li gor xebat û karê me, karên xebatê me di şeş salê gibûrîn me dît guhertinek heyî, guhertinek mezin hebû di nav civakê de. Bi hezara jin hatin perwerdekirin, ji aliyê zaroka cî me dît. Yanî mînakin pir hene ji ber wilo em dikarin bêjin gavên serkeftî Weqfa Jina Azad gavên mezin avêtine heta niha.